Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re min got Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gul pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Taha Ayeta 88. Dîsa di behsa Mûsa pêxember û qewmê wî de ye. Dema ku Allah Teala bakiribû Mûsa gotibû were çiyayê Tûr, jê re wade dabû tu qewmê xwe werin ez ê li wê derê Tewratê bidime te. Mûsa heta ku çû pey wî re qewmê wî bi zêr golikek çêkirin, Samirî pêşkêşiya vî îş û karî ji wan re kir, wan ji rîya Allah Teala dûr kir, wan ji rê derxist û golikek ji wan re çêkir. Mûsa vegeriya, êdî mesela wî Wê ji me re bêje dîsa berdewama wê ye. Divê feexrece lehum Samirî ji wan re îcad kir, derxist iclen, golikek, ceseden wilo jê re cesed hebû û lehu xuwarun heykelekî ji golika û jê re urur hebû. Yanî ew ê golikê eynî weke dengek dikir. Ew deng jî bi hewayê yanî ku nava wê valayîkek tê de hebû ê weke bilûrê weke boriyekê dema ku tu pif kiyî dê la dengek jê derdikeve. Feqalû avana jev re gotin Samirî û hevalbendê xwe gotin Haza îlahukum Got ev golik îlahê we ye. We îlahu Mûsa û îlahê Mûsa ye. Fenesiya Mûsa Rabbê xwe îlahê xwe li vê de ji bîr kir çû. Demê vê îftîra wê bextiyê dikin. Ev îlahê we ye û îlahê Mûsa jî ye. Mûsa îlahê xwe ji bîr kiriye û çû. Mezin e. Van Îsraîliya piştî vaqa mucîzata Piştî ku vî Firewnî ev zulm li wan dikir, Allah Teala bi wasîta Mûsa pêxember ew ji zulma Firewn xilas kirin, behr ji wan re qelişand, ew neh mucîze şanî wan kirin, hê jî radibin ji xeyrî Allah Teala tiştna ji xwe dikine îlah. Weza golikek ji xwe re çêkirin. Êdî Allah Teala bersivê didê. Divê efela yerewna. Ma qey nabînin ku ella yerci'u îleyhim qewlen ku ev golik tu gotinekê li wan navegerêne, bersiva wan nadê. Wela yemlîku lehum zarren wela nef'en û ne zerarekê û ne feydeyekê ji wan re bi dest nayêxê. Yanî destê wê de nîne ne ku zerarekê bidê wan. Heger îbadet jê re nekin û nekarê feydekê bidine wan heger îbadet jê re were kirin jî yanî. Yaw yekî ku nikaribê zerarê bidê te. Ji bo ku tu li hember wî rabûyî te îbadet jê re nekir ka ez ê zerarekê bidime te. Yan ji bo ku te jê re îbadet kiriye îdî feydekê bidê te. Yekî ku nikaribê ne feydê ne zerarê bidê te. Yani çima tu wî dikê îlahê xwe? Ê ê ku karê feydê jî zerarê jî bidê me Allah Teala ye. Ha van zalim û taxûtê kafira divê ku dunyewî te bikujin. Ew ne zerar e. Zerar ew e ku bê îrada Allah Teala karibê tiştekî bidê te, zerarekê bidê te û bê îrada Allah Teala feydekê bidê te. Û te karibê ji cehenemê xilas bikî. Cennet û cehenemê. Te karibê ji cennet û cehenema Allah Teala te ji wê cehenemê xilas bikî yan te têxê wê cennetê de nikarê. Weleqed muheqeq. Qale lehum ji wan re gotibû Harûn û birayê Mûsa Harûn di nav qewmê xwe de bû. Harûn ji wan re gotibû min qebl û hê berê jî. Yanî beriya ku Mûsa vegerê. Wextê ku Mûsa pêxember çû çiyayê Tûr, birayê xwe yê Harûn jî pey xwe xelîfe danî ku tê guhdarê qewm bê, tê guhdarê milet bê. Yanî Harûn ji wan re gotibû. Hê ku Mûsa nevegerayê jî Harûn ji wan re got ku ya qewmî, ey qewmê min o, înnema futîntum bîhî, ku hûn bi vî golikî hûn ketine belayê de. Hûn ketine fitneyê de. Ev ne Rabbê we ye, ev ne îlahê we ye. Ve inne Rabbekum er-Rehman, Rabbê we ew Allahê Rehman e. Fettebi'ûnî, bibine tabi'ê min, yanî di îbadetkirina Rehman de bibine tabi'ê min, îbadet ji Rehman re bikin, bidine pey min, îbadet ji vî golikî re nekin. Ve atî'û emrî, û îtaiya emrê min bikin di îbadetê Allah Teala de, di emr û fermanê Allah Teala de îtaiya min bikin. Qewmê wî çi lê vegerandin? Qalû, Van Îsraîliya got ji Harûn re, got len nebreha, muheqeq em dev jê bernadin. Aleyhî, li ser vî golikî, li ser îbadetê vî golikî, akifîn em ê bisekinin, heta yercî'a îleyna Mûsa, heta ku Mûsa li me vegerê, heta ku Mûsa vegerê bal me ve, em ê îbadet jê re kin. Mesela van Îsraîliyan ne got yanî hebûna Allah Teala bawer nedikirin, ne digot yanî hebûna Allah Teala qebûl nedikirin. Zanîbûn, baweriya bi Allah Teala hebû. Û zanîbûn ku wî behr ji wan re qelişand, ev qa mucîze şanî wan kirin. Tevlî vê jî di ber Allah re îlahekî din golik jî got ka em ê ji xwe re kine îlah. Ha wilo nefsa wan şeytanê wan ji wan re xweşik kir ya ku em ê golikekê ji zêr û zîv em ê çêbikin û bila îlahê me bê sembol yanî. Ha wilo sembolek ji xwe re çêkirin ku bila îlahê me bê. Ava digel vê jî mezina Allah Teala ji van re çi dibêjî? Divê avana ji rê derketine, avana şirî ji Allah re çêkirine, em ê îbadet jê re bikin. Naxwe ev muşrikê niha ê zemanê me jî hebûna Allah Teala qebûl dikin. Mesela heta zafê wan ji xwe re dibêjin misilman in. Li pey van partiyê siyasî diçin wa dikine îlahê xwe, Rebbê xwe û di ber vêya re hebûna Allah Teala qebûl dikin, heta li mêj jî dikin û rojî jî digirin. Lê belê ev îman wa xilas nake. Ev îman li cem Allah Teala ne meqbûl e. Divê ku bi Allah re îlahekî din newê qebûl. Wela ted'u me'allahi îlahen. Bi Allah re îbadet ji îlahekî dî re nekin. Yani dibê ez ê tiştinan de bi ya Allah Teala kim û di tiştinan de bi ya serok û mezinê xwe yî taxûta bikim, ev Allah Teala vê qebûl nake, ev dibe şirk. Qala êdî piştî ku Mûsa vegeriya, Mûsa got, got ya Harûno, ey Harûn ji birayê xwe re got, Ma mene'eke Çi tiştî men'a te kir iz ra'eytehum zellû dema te wan dît ku ji rê derketine bi sebebê îbadetê vî golikî. En tettebi'enî ella tettebi'enî ku tu bibê tabi'ê min. Yanî piştî ku te dît vana ji rê derketine çima tu ne te neda pey min. Efe aseyte emrî te dabana pey min. Yanî tu jî hatana. Yan jî Tu diriya min de yanî te wan hişyar kiribana, te mudaxele kiribana. Efa aseyte emrî, qey te bêemriya min kir. Yanî evanê ku ji xeyrî Allah Teala îbadet ji hineke dî re dikin, tu di nav wan de mayî. Bila tu jî dabana pey min. Êdî qala Harûn ji Mûsa re got, got yebne umma, ey kurê birayê min. La te'xuz bî lihyetî, bi riha min negire. Ê Harûn adiz bûbû, yanî Mûsa pêxember adiz bû, ew lewhê Tewratê jî destê wî de bûn avêt û hat bi riha birayê xwe yê Harûn girt. Êdî Harûn jê re got, ey kurê birayê min û kurê diya min û la te'xuz bî lihyetî, bi riha min negire. Û wela bîrasî bi serê min negira. Yanî bi destekî xwe serê wî digirt û bi destekî xwe biraha wî girtibû. Adis bû hengî hêrs bûbû. Înnî xeşîtu ez tirsiyam heger min dabana peyta erê. En teqûle got tu ji min re bêjê ferreqte beyne benî Îsraîl. Te ferq û cudayî te kire navbera benû Îsraîliya de û tu ji min hadis bibê û welem terqub qewlî. Gotina min jî te guhdarî nekir, tê bê wela te li min guhdarî nekir û te benû Îsraîlî ji hev veqetandin. Yan jî Harûn pêxember dibê gotina min min got jî Biya min nekir welem terqûb qewlî. Erê. Yanî tê ji min re bêje te ferq û cudayî kire nava wa de. Û te li gotina min guhdarî nekir. Aydî ji ber vê yekê yanî ji kontrola min derket. Yanî biya min nedikirin. Min hew karîbû. Yanî min ji wan re got negot min negot. Êdî Mûsa pêxember dev ji birayê xwe yê Harûn berda û çû li Samirî li serokê wan ê ku pêşkêşiya vê fitnê, vê riya xirab ji wan re kirî Samirî, navê wî Samirî bû çû berê xwe da Samirî. Yanî yê ku ev partî ji wan re damezirand, berê wan da vê nake weke nava partiyê me yê siyasî layîqliqê û demokrasiyê ku çêdikin, tuzikna xeyrî îslamî ku çêdikin. Rabû çû berê xwe da Samirî. Qala Mûsa got fema xetbuke ya Samirîyyu, ey Samirî, çi îşê te ye, çi halê te ya, yanî te çima ev sinet te kir, te çima berî însana te da vê fitneyê? Qala got basurtu bîma lem yebsuru bîhî, got ez çapê ketim tiştê ku ew çapê neketina, yanî tiştê ku ew nizanin ez zanim. Feqebaztu Min girt qebzeten kulmek min eseril Resûlî, ji esera wî Resûlî. Yanî ji esera toza bin hespê Cebraîl. Fenebestuha û min ew kulma axê min avêta Nav wî heykelê ku me ji zêr çêkiribû ê golikê û wekezalîke bi vî miqamî sewwelet lî nefsî, nefsa min bi vî miqamî ji min re xemiland. Erê. Û li avête dilê min ku ez vî ji wa re çêkim vî heykelî. Mesela nefsa wî jê re ev xemilandiya. Erê. Qala Mûsa jê re got, Fezheb, derkeve, te here, ji nav me derkeve. Ew wî ceza kir, wî sirgûn kir. Fe inne leke muheqeq ji te re heye fil heyatî, heyatî sax bê, en teqûla, tê bibêjê la mîsasa, têkilî min nebin. Ne ez destê xwe bidime we ne hûn destê xwe bidine min. Yanî Allah Teala nexweşî ke wilo li vî Samirî wilo bela kir anî lê peyde kir. Ji xelkê re hema digot dest nedine min, ez dest nadime we. Têkilî min nebin, dûrî min herin. Ev cezayê wî heta îsax bû. Ve inne leke mew'iden û ji te re We'dek, rojeke diyarkirî ji bo ezabê te heye, len tuxlîfehu, len tuxlefehu. Tu ji wê rojê nayê bi paş te xistin. Yanî wextê ku ew roj hat, wê ezab ser te de were. Erê. Û wenzur îla îlahîka. Û de li wî îlahê xwe mêzêne, ew golika ku te kiribû îlahê xwe, de ji xwe re li wî golikî mêzêne, li wî îlahê xwe mêzêne. Ellezî zalta aleyhî akîfen, ku tu geriyayî li serê, tu sekinî, te îbadet jê re dikir, lenuherrîqennehu, wellahî em ê wî bişewtênin, suma pey re lenensîfennehu fil yemmî, em ê wî nav çem Em ê bela bikin ser çem re. Nesfen. Em ê bela bikin li ber hewayê. Ava mesela ew zêr. Ew golikek tev ji zêr çêkiribûn bê çi zêr di nav wa de hebûn ew zêr lev kom kiribûn helandin û kirine heykelê golikê. Mûsa pêxember ew golik ew îlahê wan şewitand û tev bi çem de axa wî toza wî rojeke bayî de li ber bayê bela kir. Erê. Nego yanî mesela ka em ê wî zêrî dîsa bihelênin ji xwe re bikine zêr. Na. Ew zêr avêt. Piştî ku kiribûna îlah ji xwe re. Ya çima hûn vî dikine îlahê xwe? Innema îlahukum Allahu Ancax îlahê we ê ku hûn jê re îbadet bikin, hûn wî pîroz bikin Allah a. Îlahê we Allah a. Yanî ji Allah pê ve îlah na, Xuda na ji xwe re negirin. Ji Allah pê ve kesî negine îlahê xwe. Kî dibê bila bibê? Golik bê, Serokê partiyekê bê, mezinê dewletekê bê, mezinê eşîrekê bê, urf û adetê bab û kalê we bin, kî dibê bila bê, va nekine îlahê xwe, nekine Rebbê xwe. Yanî gotinê vana qanûn û nîzamê va ser qanûn û nîzamê Allah Teala re negirin. Wextê ku hûn qanûn û nîzamê wa kesa ser yê Allah Teala re bigirin mane hûn wa dikine îlahê xwe. Muheqeq îlahê we Allah a, ew Allahê ellezî la îlahe îlla huwa, ji wî pê ve ti îlah nînin. Innema îlahukum Allahu. Îlahê we Allah a, ew Allahê ku ellezî la îlahe îlla huwa, ji wî pê ve ti îlahê heq nînin. Wesî'a kulle şeyin ilmen, hemû tişt dorpêç kiriya ji hêla ilim ve. Yanî ilmê wî, zanebûna wî bi hemû tiştî dorpêç kiriya. Hay evî Allahê wilo ji xwe re bikine îlah, ji qanûn û nîzamê wî re teslîm bibin, îtaetê jê re bikin, ji kesekî dî re îbadet nekin, kesekî dî nekine îlahê xwe. Yanî dêhna xwe bidinê de tu kîjan ayeta Quranê bixwînî, tu li kîjan Quranê ayetê bixwînî îlah behsa îlah dike. Behsa tewhîdê dike, behsa îbadetê ji Allah tenê re dike, behsa la îlahe îllallah dike. Quran ji serî heya binî la îlahe îllallah a. La îlahe îllallah. Yanî ji îlahtiya Allah pê ve ti îlahê dî qebûl nekin ê wî îlah. Wî Allahê gokî got îlah ev a. Ê wî Allahê dibê min pêxember şandina. Ê naxwe tê baweriyê pêxember. Dibê min kîtab şandiya. Naxwe tê baweriyê dî bi kîtabê wî tê bêne. Kîtaba herî dawî Qur'ana pîroz. Qur'an serî heya binî behsa tewhîdê dike, behsa îbadet dike, behsa îlah dike, behsa taxûta dike. Tu li kîjan ayetê mêzinî? Yanî ne ku weke hinek bêjin gelek car hinek ji me re dibê ya hema tê bê taxût û taxût û taxût. Ya ma hema Qur'an qey behsa taxûta tenê dike dibê ne çar cara behsa taxûta derbas bê û rad kin ne çar cara ye. Kelîma taxût heşt cara di Qur'ana pîroz de derbas dibe. Yanî dibê ha bila heşt be. Ê dibê heşt cara behsa taxût hema tê bê ma Qur'an tev taxût e belê Qur'an serî heya binî behsa la îlahe îllallah dike. Qur'an serî heya binî behsa taxûta dike. Însana ji taxûta bizîvirênê berê wa biguherênê taxûta va bidê naskirin, taxûtê zemanê xwe esra xwe nas bikin û xwe ji wa dûr bikin, îlahê sixte, Rebbê sixte va bidê naskirin, xwe ji wa dûr bikin û îbadet ji Allah tenê re bikin. Hemû pêxember hatine ji la îlahe îllallah. Qur'an hemû di la îlahe îllallah de ye. La îlahe îllallah Muhammedû Resûlullah. Qur'an tev di nava la îlahe îllallah de ye. Qur'an hemû, hemû pêxember ne Qur'an tenê. Kitabê Allah Teala, pêxemberê Allah Teala hemû jî hatina yek tiştekî tenê bêjin. La îlahe îllallah û xilas. Quran serî heya binî tewhîd e. Êdî mesela ayetê dewra Mekkehê hemû jî ewil hatin ku eqîde û tewhîdê bi milet bidê fehmkirin, di mîjê wa de bisekinênê. Piştî ku tewhîd nas kirin, îlahê heq ku Allah nas kirin, îlahê batil nas kirin û xwe ji wa îctînab kirin, îdî hê nû îdî dor hat ku bê îdî filan tiştî bike filan tiştî neke. Ev helal e, ev heram e. Bila qisas hebe, bila cezayê îçkiyê îçkî nevexwin, zinayê nekin, cezayê zinê rojî û zekat epey nehatin. Yaw însan niha ê zemanê me jî ji tewhîdê dûr ketine. Hê îlahê xwe nas nakin. La îlahe îllallah dibêjin nizan mana îlah çi ye. Dev ji milet berde mala alim nizan mana îlah çi ye, mana Reb çi ye. Hê taxût nas nekirine. Hê nizanin mana îctînaba ji taxûta çi ye. Çilo xwe ji taxûta dûr bikin. Dev ji ewama berda ê însanê alim nizanin. Zehfê alima nizanin. Dema ku em dibêjin heyra van serok û mezinê va partiya avana jî taxût in weke firewn in dibê na ya û dibê dibê va serok û mezinê partiyê me dewletê me dibê negotine ez xuda me. Dibê firewn digot ez xuda me lê dibê va negotiye ez xuda me. Negotiye ez îlahê we me. Negotiye ez rebbê we me. Ev mala wê cewabê didê. Gelek caran me bi hevalê xwe re va malayê hevalê xwe re me nîqaş kiriye ku em dibêjin heyra ferqa ê niha û Firewnê berê ferqa wa jev nîne dibê niha dibê ferqa wa zehf jev a. Dibê Firewn digot ena rabbukumul a'la û digot Firewn gotiye ma elimtu lekum min ilahin xeyrî ez îlahê we me ez Rabbê we me lê dibê va serok û mezinê va dewleta û va partiya dibê ti carî negotiye ez Rabb im. Negotiye ez îlah im. Ava ji vê dirê, ji vê cewaba vî malayî hate fêmê ku hê mana Reb fêm nekiriye, mana îlah fêm nekiriye, mana îbadet fêm nekiriye. Eynî Ediyê kurê Hatem jî ev îhtîraz wilo li Pêxember kir aleyhîselatu weselam. Tebî îhtîraza wî ji bo fehmkirinê bû. Dema ku Pêxember aleyhîselatu weselam ayeta sih û yekê ji sûretê Tewbe jê re xwend, got îttexezû ehbarhum we ruhbanhum erbaben min dûnîllahî Wel-Mesîhe ibne Meryem we ma umîrû îlla en ya'budû we la we ma umîrû îlla liya'budû îlahen wahîden we ma umîrû îlla liya'budû îlla ka derxim ew dawiya wê Adî got ya Resûlê Allah Teala got me îbadet ji ayet dibêje çi dibê va filo û Yehûdiya ji keşayê xwe re ji pitrikê xwe re ji hahamê xwe re îbadet kirin kina Rebbê xwe. Kina Rabbê xwe. Îdî Edî jî got me îbadet ji wan e. Me nekiribû. Wa ma umîrû îlla liya'budû îlahen wahîden. Emrê we hatibû kirin ku îbadet ji îlahekî tenê yanî ji Allah tenê re bikin. Wa çû îbadet ji gelek îlaha re kir. Yanî ji alimê xwe re ji keşayê xwe re kirin. Îdî Edî îhtîraz kir. Yanî îhtîraza ku bixwaze fêhm bike. Got me îbadet ji keşayê xwe re, ji patrikê xwe re, hahamê xwe re me nekiribû. Ev Edî jî yekî fillah bû. Îdî Pêxember aleyhîselatu weselam jê re got, Gomana alimê we, tiştê ku Allah Teala di Tewrat û Încîlê de heram kiribûn li we helal dikirin ma we qebûl nedikir? Got belê. Tiştê helal jî li we heram dikirin ma we qebûl nedikir? Got belê. Eha got ev îbadet e. Yanî niha jî milet ji va partiya re îbadet dike lê nizanin. Divê qey îbadet îla got jê re secde bibe weke famkirina Edî. Ediyê kurê Hatem Digot me îbadet nekiriye yanî me ji wan re secde nekiriye, me ji wan re qurban negurandiye, me ji wan re nezr û rojî me nekiriye. Wî wilo fêm kir. Miletê me yî niha jî heta alim jî yanî mala gelek hevalê xwe min dîtine, me bi hev re nîqaş kiriye. Yaw dibê vana xwe nekiriye Reb, vana negotiye ez Reb im, vana negotiye em îlah in, negotiye werin ji me re îbadet bikin. Çilo negotiye? Divê em ê qanûna çêkin û nê qanûnê me îptal qebûl bikin. Heta divê winê heqê qanûn çêkinê bidine destê me, bi serê çar sala pênc sala winê werine ser sindiqê raya xwe oya xwe dine me û em ê çin di meclisê de ji we re qanûna derxin. Ê divê tamam eva we ji we re îbadet kir. Haydî sêrî de gere em jî ji miletê xwe re weke wî 13 salên Mekkeyê em xusûsî tewhîdê bêjin. Yanî dev ji ewama berda em ji alima re Ji mala re mana îlah çi ye, mana Reb çi ye, mana taxût çi ye, mana îbadet çi ye, mana tewhîdê çi ye, mana la îlahe îllallah çi ye? Firewnê vê asrê kîn in. Îctînaba ji taxûta çilo ye? Dibê ku em ewil ji milet re vê bêjin, peyre êdî bêjin bê wela destmêj bi çi xirat bê, rojî bi çi xirat bê, şertê qurbanê çi ye, şertê hecê çi ye, şertê zekatê çi ye. Yaw hê şertê îmanê çi ye, şertê kelîma tewhîdê çi ye, şertê îslamê çi ye, îman bi çi çêdibe, Kelîma tewhîdê şertê wê çi hê wê nizanê. Îman bi çi xira dibe? Kelîma te tewhîdê îmana te bi çi betal dibe? Hê wê nizanê ê dibe ka rojî bi çi betal dibe. Yanî êdî divê ku em wê bêjin ha. Niha em jî weke 13 salê Mekkeyê divê ku em xusûsî li ser tewhîdê bisekin. Ez jî bi giranî mesela ez tefsîrê dibêjim. Ez tefsîrê dibêjim Quranê ji be Ji berê ve mane dikim hemû tewhîd e. Giranî û gotinê min hemû eynî mesele ne li ser tewhîdê û li ser mesela va taxûte û îlah û reb û îbadete disekinim. Lewra îhtiyaciya miletê me bi vê nake. Zehf e miletê me cahilê vî tiştî ye. Em dixwazin vêya bêjin. Xeyr e êdî wazê ku bê ji cîranê xwe re qenc ba û ji dê û bavê xwe re baş ba zulmê li wan neka. Êdî peyra Ji xwe gava însanekî îlahtiya Allah qebûl kir, êdî tiştê ku Allah Teala gotî teva êdî wê ênê cih. Erê. Belê gel temaşevanan min vê dê dersa xwe bi dawî bikin. Bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.